Xwişk û birayên hêja dem baş ji we re û birakê we Qehreman Êzîdî dîsa bi çend gotina bi we re em ê kêlîkê ser vê îçtîmaa ku û çêkirîn û ava kirîn bi alîkariya sîxurê Mesûdê Berzanî ku hinek di nav Êzîdiya hena sîxurtiyê jê re dikin ez karim bêjim bûne cehşik. Berê cehşikê Sedam bûn û niha cehşîtiyê ji Mesûdê Berzanî re dikin û dibêjin divê pkk ji Şingalê derkevê. Pkk ji Şingalê derkeve sebeb çi ye? Çima ji waqa mentiqê eqlîmê Kurdistanê çênabe pkk derkeve û nikarin pkk derêxin jî? Çima divê illeh ji Şingalê derkeve? Sebeba wan çi ye? Li wê derê xwazin tiştê ku di Êzîdiya de mayî wan jî bi hevdu bidin kuştin, mala Êzîdiya dîsa bi hevdu bi destê hevdu xera bikin yek. Ya di duwa xwazin Êzîdiya û pkk bikin dijminê hev, ev Pkk Şerîf evê wek milyaketa keç û xortê wan tê bê qey ji milyaketa jî milyaketir in û ji nebiya nebîtir in. Guhatîn bi hawara me ve xwîna xwe di ber me dirijandin xwazin me darî çavê dinyayê û alemê me me însanî bêbext bikin. Însanî bêdemîr û bêojdan me bidin xweyakirin. Bi în û be'şî nav hatin wan ve xwîna xwe di ber wan dirijand û niha şerê wan dikin xwe bi wan didin kuştin. Birayê delal xwişkê hêja hêviya min ji miletê Êzîdxanê ya ku bi destê van sîxura negirin, bi destê van cehşika negirin û ev cehşik û ev sîxur divê rojkê berî rojkê ji nava miletê Êzîdî cuda bibin, werin veqetandin, werin hêlandin, nemînin nava miletê Êzîdî de. Ji ber ku ev sîxur in ê ku şeref û namûsa Êzîdxanê firoş in. Ev bûn ê ku di çaxê fermanê de û berî fermanê dîsa A Êzîdxan û miletê Êzîdxanê difirotin. Ev bûn ê ku şeref û namûsa Êzîdxanê bêqîmet kirin. Ev bûn ê ku her û her xiyanetî li miletê Êzîdî dikirin ji bona berîka xwe û ji bona ticareta xwe. Miletê Êzîdî li Iraqê divê rabe ser xwe bes rê bidê wan. Şeref çû, namûs çû, ax çû, her tiştik çû, tiştike me ve nema. Tiştê ku mayî, keç û xortî me mane xwazin wan jî bi hev di bidin kuştin. Gelo pkk sibe derkeve ji Şingalê kê hîmayeta Êzîdiya bikî? Gelo ku pkk ji Şingalê derkeve kî were bi hewara Êzîdiya be? Em ê bêva pkk derket û çû. Tamam. Gelo Êzîdî karin hîmayeta xwe bi xwe bi xwe bikin? Karin xwe biparêzin? Ez karim bêjim di xîlala saetkê di saeta de dîsa Mesûdê Berzanî wek mesela xeberek ereba heye a bi Helîma reca li adatîha el qedîma. Yanî Helîma vegeraha ser edetê xwe yî berê. Dîsa ê vegerin ser edetê xwe yî berê û ji edetê berê xerabtir jî. Çi însanê ku ştexilî li ber xwe dayî ew însanê werê girtin, bê werê binçavkirin, werê tehzîbkirin. Çi însanê ku gotî çima pêşmerga baz daya, çima Mesûdê Berzanî baz daya, ew însanê ji holê werê hêlandin. Çi însanê ku hebikî dawa heqê Êzîdxanê kiriye, ew însanê werê her û her werê tehzîbkirin û tim û daîm ê li dûv wî bin. Gelek ezabê xerabtir û bêtirê bi serê miletê Êzîdî dibê. Bawer bikin fermana 75 jê bi serê we dibê. Bawer bikin ku pkk ji wê derê derkevê taliya Şingalê ê werê. Tiştê ku filitî jî nema filitê ji destê wan. Vêca ez ji miletê Êzîdxanê re bêjim, ez ji her Êzîdîkî şerîf re bêjim. Ê xayîn her xayîn a, ê xwefiroş her xwefiroş a, ti cara serrast nabê. Pişta va negirin, destê va negirin û li dijî van xayîna û van sîxura derkevin, ev ê ku şeref û namûsa me firotin. Ma ne 12,000 pêşmergê Mesûdê Berzanî di Şingalê de bûn. Bê teqîna tivingê ji Şingalê bazan bi reva Xwedê reviyan. Li şeref û namûsa Êzîdxanê nepirsîn. Ma kî bû ser sebebê vê fermanê ku halo hat serê miletê Êzîdî şeref û namûsa me belinga çû? Ma ne Berzanî bû ê ku digo Şingal Şingala min e heta xwîna min li ser Şingalê nerijî ez terka Şingalê nadim. Hek hûn bixwazin fermanek di bi serê we dibê pkk bê şer derkevê birayê min ne hewceye şerê pkk bikin. Pkk bê şer û bê qeyd û şert û merc ê derkevê. Lê hûn jî bawer bikin fermanek di li dev rêya we ya. Go fermanek di hat serê we hingî hûn jî gazina ji me nekin bê çiva hûn bi me ve re nabin. Hingî ez jî nayêm û ti kesî di nayê ez wek xortekî êzîdî ez xwe hingî berî dikim ji we. Ez xwe dûr dikim ji we. Rastî dibêjim. Ez naxwazim piştre dengê we jî bikim. Û arîkarî jî xweş bahor bin. Arîkariya ku çi miletî, çi însanî, çi rêxistinî dayî we, ew jî hingî nema têne bo ve hingî ji ber ku ê bêjin ev însan ne layiqî qenciyê ne qenciyê ji wan re bikî. Ê bê behşîne pkk xwîna xwe di ber wan de rijand û berdan pkk ji wê derê. Di çavê dinyayê û alemê de her ûnê xera bibin û bêqîmet bibin. Hek hûn bixwazin talya Êzîdxanê were kerem bikin, PKK'ê derkevê û berdîse Şingal bikevê destê sîxurê Mesûdê Berzanî û ew ê ku niha cehşîtiyê jê re dikin û Mesûdê Berzanî were beyreqa xwe li wê dê dalqînê û her û her bêjin bijî û her bijî ew hikûmeta ku em firotîn. Silav û rêz ji bona we tevda.